Rastî destpêkê wextê Yeketî di hatiye damezrandin sala 1975 ê. Damezrandina Yeketiyê tiştekê nîbû rastî hem ser ser astê pêşmergehatî, ser astê siyasî, ser astê hizrî û Yeketî wextê damezra şikist şikistê îna. Şikist bêumêdiyê îna. Yeketî wextê damezra hatiye qada siyasî. Hêvî û umêdek mezin bû bo xelkê Kurdistanê û demekê gelekê Kurd de hate sahê de piştî 75 bi çend heyveka û eve bi rastî nik dost û dijmina tiştekê ne beraqil bû û ku dibêjin surprizek mezin bû heta Sedamê carekê gotî la tutla nexla bi rasom me yekderun îtfaun eşr muqatilîn li cibel. Yekitî wextê hatiye sahê de hem hêzê yekemîn hêza siyasî bû pêşmerge mefrezê pêşmergê Yeketiyê hatine saha xebatê de û di heman dem de rêxistinê xwe belav kirin hemî şar û şaroçkê Kurdistana Başûr li zankoya jî. Û em girtî bûn sicnê ve. Em li Heyet Xasa Kerkîkê bûn. Em her tanzîmat tanzîmatê Ceva Kurdistanî bûn. Xwe şinekî wextê em girtîn û birîne Kerkîkê cemaetê têketiyê ev ê dihatîn ev ê derbas bûn Sûriyê Ebdurehman Şingarî û cemaetê Husên Baba Şêxî wan û Birahîm Ezoy mecmueyek ji wan hate girtin yek ji wan Ebdurehman Şingarî bû mecmueyek gel hate girtin û gel me handine sicnê ve û li wê dirkê Me peywendî pê kir û we jî ewa me kir, peywendî bi me kir û me îstîdada xwe diyar kir ku em gelê ketiyê şol kein. Her sala 76 dest pêk bû me kara rêxistinê gelê ketiyê dest pê kirî. Zankoya Mîsil em çûne nav rêzê Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Sala êkê 76 wextê em çûne zankoyê em her komeka hevala bûn, her yek ji bajêrekê hatibû. û em ketine minaqişatê siyasî û heleqatê roşinbîrî. Wî çaxê em lê digerên ka çi çi rêxistinek çêkin. Lê bo wextê bûye havîn got me got me biryar da herêk pişte devera xwe wan rêxistina an wan rêxrawê siyasî ev ê li wê deverê şû dikin belavokê tom bi me bînin. Barabtir belavokê têketî bûn rastî ev ê tevalê me îno me xwendin me xwe di nav rêzê di Komela Rejdiranê Kurdistan de dît. Ew hevalê digel min me peywendî bi min kirî rastî du sê du hevalê serekî bûn yek ji wan Cebarê Ar yê dî Hişyar Kanî Maranî bû. Cebarê Ar Kuriya Hendesê bû û Hişyar Kanî Maranî Kuriya Hendesê bû. Bi rastî li wî çaxê ez li zankoyê piraniya çalakiyê siyasî yê di Komela Rênderanê Kurdistan bûn anku yê di Yeketî Niştîmanî Kurdistan bûn. Destpêka min li Bexda ez li Peymangeha Bilinda Gihandinê bûm. Gel hevalekî navî Azad Rostem bû, xelkê gundê Heftexar bû. Em bi rêka wî de bûyne rêkxistin. Her navê şana me jî şana Asûz bû, kertê Xurmatû. Mesûlê kertê me jî kak Îrfan bû, wa bizanim. Îkram, Îkram bû, belê. Em çar kes bûn polê me. Ez û Azad û kurek bû navî Şahpor bû. Noto duê destê hindek îslamiyê tundrew hate kuştin. Û biraderekê dî navî wî Şiwan Dawidî bû vê dîmayê perlemantarê Iraqê bû. Bi rastî Yeketî wextê dest pê kirî bi şorişa nî. Şorişa nî ya Yeketiyê ne tenê şorişeka çekdarî bû. Şorişeka çekdarî, hizrî, fikrî bû. Damezrênerê wê çar kes ji wan doktor, doktora hebû. Sê kesê dî şehadêt here bilind û serkirdayetiyeka nîbû bi hemî mefahîmêt xwe ve. Yeketî rêxistineka nîbû di qada siyasî ya Kurdistana Başûr de bi hemî pêverêt xwe ve. Taban ne şoreşeka eşwaî ye hatî. Yanî şoreşa êketiyê ye wa bi me înayî û dûst neqil kirî şoreşeka pitir hizrî bû, rewşenbîrî bû, pitir şorê çekdarî. Yanî şoreşa çekdarî her dîmahekê dê dîmahî ket û dê dê xeletiya ketin. Bes şoreşa hizrî bû. Di vê şoreşê de yanî em şiyayn wan gihan deme û em şiyayn rêya wan re vê va tenzîmata em gehîne sulbê wesetê rewşenbîr yanî zankoya, terbiyê, dam û dezgehê mîrî, me îtisal bi hemiya kir, em şên xelkekî berfireh qaneh keyn. Karê rêxistinê yê me ew bû me birader peywendî pê dikir ya duê me raportek nivîsî ew pêzanînêt me heyn. Meselen min li ser Badînan pêzanîn hebûn li ser mesela êketiya nivîsera, çêkirina ferhenga kurdî ya zimanê standerê kurdî. Ev pêzanîn em firê dikirin û me karê rêxistinê jî dikir. Û Komara Rênjderê Kurdistanê daynamoyê serekiyê Yeketiyê bû ku ser çîna rêncbera şû dikir û roşinbîra. Yeketiyê bijara here here bijara here mezin ya roşinbîr û hunermend û nivîserê Kurd xwe di nav rêzê Yeketiyê de dît, vêca çi Di kanalê ragihandina Eketî de çi wekû nivîserê bêlayen baregayekî taybet taybet yê Eketiyê bû, nivîsera roşinbîra çêkir û karê dahînana xwe dikir û û rexnê tund jî digirtin û nimûne jî ketin ser hindê. Em du bûn, sê bûn, me harîkariyê ku du dikir, bes me herîş me mecmueyeke muteqefa hebû ku em şayn gel bax bîn. Gel bax bîn ku dê tişekê te kirin, exbarê te ketiye me bû neqil dikirin ku ê ketiye di vê merhelê ya gehiştiye filan merhelê, em dê hû keyne he, em dê serhildanê keyin û hîn agedar bin. Ev tişte hemî sed nihênî û gelek nihênî bûn. Yanî ev mecmueyê te ketiye, ev ê vê gavê melbendî em wextê derketin me yê ku di dîtî piştî serhildanê Me ku dine dîyan aslan. Hingê rêxistinêt me rêxistinêt gelek nihînî bûn teben û şêwazê bend bendik bû bendik yanî êkî êk êk dinyasî ji ber meselêt emnî ne ku kombûyînêt berfireh û pênc kes û deh kes û 20 kes ne. Li vêrê tak tak me xwe digihande xelkî. Bîdayetê helqêt roşinbîrî me çêkirin. Helqêt roşinbîrî Mecmueka kitêba me hebûn, ji Silal bo me tatin û bo me hindek lîsteka kitêba jî tat ku em li bazarê bikirîn û bixînîn. Û em bo xelkî diaxiftîn, hem bo xwîndkara yanî beşê navxwe yê zankoyê ketîne munaqeşata, munaqeşatê di giştî bûn teb'an ne yê siyasî yê taybet bi rêxistinê ve ewlî. Piştî hingê wextê me dît îstîcabeya heye ji hevalekî duwasê ya me tîna nav rêzê dixwe me rêk dixist. Piştî piştî taban demekê baş mesela bo nimûne ez wextê çûme nav rêzê êketiyê saleke ez helqêt roşinbîrî de bûm. Yanî her hevalek teqrîben salekê me tê xistet nav heleqa û minaqişa de hem bo tewîyekirin û perwerdekirina wî du bo meseleyê emnî xîlaf vê fetrê de ka dabniyasîn fi'len ev çi ye, kî ye, yê min ci de ye yanî qenaet hat îna ye û meşûl jî hindeca pê dikin labela berxedinê meseleyê emniyetê. Bes jiyana me jî di metirsiyê de bû heqîqet çimku Tu bêjî yekî were be rêkxistin gel min û û bizane tu filan rêkxistinê dayî û neêtin. Metirsî bû ew kat çunku her kesê hatiba girtin dayê te hikimdan çendîn sala an jî dayê te îdam kirin. Ji ber hindê gelek gelek ew kesê te gotinê te gel. Babet vedikir zî bi zî netwêriyên xwe têkelî te bikin. Ez ê bi we behsê Badînan kem ku ka çend kes bûn û çawa karê me li Badînan me çi kar kiriye. Me lîsteka hey vê gavê jî ku 66 kes in rêxistinê êketiyê ne ku ev berpirsê rêxistinê êketiyê ser îmza kirî û tewsîq bûy. Sê şiwa kesayê şehîd bûy, çarê şiwan yê mirîn, heftê şiwan sengerê xwe yê gord yê çûyne gel Lahanekê dî yê siyasî, deh kesê ji derve, yanî nê 40 kesek zêdetir nemayne. Di rêkxistinê dikevnê di êketî xirê de, li Badînan, ez behsê Badînan dikim. Şûlê li Badînan jî hatiye kirin gelek bû. Yanî sala 87ê pêşmergê êketî hatiye devera Badînan, peywendî bi rêkxistinê ve hebû, berdewam Me harîkariya wa dikir, me derman bo dibirin, me ew dermanê ji Dihokê bo Êketiyê çûn têra partî jî dikirin menteqê. Ew jî hemî bi rêka rêxistina Êketiyê. Name bi me dihatin rêka Êzgê Dengê Gelê Kurdistan re û name jî dihatin em me reqem hebûn. Her ji me reqemek hebû nihênî. Mirovê dizanî ku yê behs bibe. Yanî me reqemê min wextê dihate gotin min zanî yê min tewcîh diket here filan erdî. Û teb'an ev hemî jî nihênî bûn û em gel bi xwe biradera bûn. Ev ku me me thîqet pê heyî muteqef bûn. Yanî me şolê xwe gelek bi rêk û pêkî dikir û gelek nihênî û gelek ciwan jî me dikir. Hiç em netirsê. Çi cure reqemek bûyê te li bîra te ne? Bîra min ez bêjim reqemên 22 bû. Hesaba min niza 222 bû an 22 bû. Wextê lêzgey wextê gotî da biş here gehe filan cihî here filan ewa mirovî zanî ku peywendî wextê peywendiyê dikir mesela here kaweyî bibîne here meselen Arifî bibîne here pêşmergeyê heyl ji dervey Dihokê here bigehêl filan erdî mirovî dizanî ev tişte me tazim tewcîhat. Li Dihokê jî şana serekî em bûn. Bi du rêka. Yek me heyvane em xwe çûn me seredan dikir. Em çûne hingê rixistinê Dihokê tabiî ser bi melbendê çarê Balîsan ve bû. Balîsan melbendê çar wêrê bû. Em ser bi melbendê çar ve bûn. Wextekî rehmetî Şehîd Kîstanî mesûlê melbendî bû û hinde cara jî bi êzgey me nav û navê nihênî me hebûn, nav û reqemê nihênî me hebûn, bû karê pêtivî gazî me dikir êzgey. Em çûne wêrê. Tu zanî li Badînan yaş min ve karê rêxistinê ne ser bingehê polî û kertî û ewî dî de bo ye. Yanî hemiya pêk ve şûl dikir li bin serkirdeyatiyeka mirovekî ve. Çêdibit du sêkek ê ku du hesiyaban ev e ê ketî ne bes wekû dî te nebû ku bijî ev ê digel min ev ê digel min ev ê digel min. Wisa nîne. Yanî mesela berî kê dê bijîn şan e pênc kes in. Her pêncayê ku du niyasî wan pênca kesê dî ne niyasî. Bes li Badînan heval bûn. Meselen ez û Şehîd Mamend û Şehîd Cum'e û Peyman û meselen Basil û mecmûe bira Sitar Elî û mecmûe biraderek me yê ku dinyasî em ê ketîne. Bes me em ne polekî de bûn. Yanî herwec ku ne rêxistinî tê de hebûye. Bes ba bo me mesela herêk di rêka xwe de şûlê xwe dikir. Me meselen derman dibirin. Çi cara ez hat ba me îcazê ez cindî bûm da çim mesxera Duhokê hingê kak Arif Lêrê bû, Arif Rişdî mesûlê rêxistinê bû, da çantê min tijî derman ket da bem beme cihekî pêşmerge da ê te wê dirkê û destnîşan kirî cihekê destnîşan kirî pêşmerge da ê te wêrê wan dermana bi xwe bed. Têra komîta Duhokê jî dikir û têra komîta Amêdiyê jî dikir û ya Şêxan. Hingê me komîta Zaxo nebû. Ev ya berdewam bû. Dermana, cilka, erzaqî ev e mustemir me bû dibirin rê va rêkê va gunda yanî Bêsirê, Lînava ez xwe carekê çûme Lînava min lêqa el gel wa kirî hemî gava bi çek me yê bû birî. Me zexîreyê bû birî yanî fîşek û çek û ev e hemî gava me îtisal gel we hebû û me heval hebûn ku em seyarêt wan an seyarêt xwe an jî ka bi çi rêka bît em gehîn ne destê wan ev tişta mustemir bû. Û em agedar em agedar jî bûn ka hemî gava şanê çakdar ka li kî dirkêne. Em me melumat danê wextê heke bên emeliyekê jî bikin ne hema wisa eşwayî bên bikin. Tiviya em ewlikim çûn me keşfek li ser wê cihî dikir kanê kemîn berî ku hene nînin ka rêka çawa ye dê şên neşên me poşinekê ew tatin rêka me re tatin. Yanî ştî mirovekê pêşmerge ştî mirovekê kore bû rêxistinê nihênî Çî çav vekiriye, çî destê wî bigirîtin bê tireka dirust nîşan detin. Em wisa bûn. Bes li her gundekî me mihawele kir her deverekê em cihê pê xwe bikin. Meselen ev gundê dewrûberê Dihokê me cihê pê xwe kir. Xwe nêzîktir bûn û bi sanahî em şiyan gehînê. Her gundekî me çend hevalek peyda kirin û li ca berev jê hel. Heta em çûne devera me, çûne devera Amêdiyê. Çûne berê Gareyê, çûne yanî eva mantiqa me hevalê peyda kirin û me dest çalakî ev yê xwe çalakî xwe kir. Vêca hingê jî me me belavok dibirin. Taban metirsiya belavokê jî gelek bû. Name me dibirin, hinde caran nivîsînê te wî dî me vedişartin. Gelek renga me vedişartin, seytara me derbas dikirin. Hinde cara jî hindek pertûk hebûn bû mesela hişyarkirin û rêkxistina wan hevala li mektebatê Iraqê hebûn yanî kitêbê çep ser meselê çepê herekatê teherruriyê alemî ser meselê efkarê çepê marksî ev hemî hebûn. Berî heyva deh sala notê Hêrişa Iraqê bo ser Kuwêtê, Êketî hest bi hindê kir ku dê Emrîka û zilhêzê dinyayê li Kuwêtê den. Hingê Êketiyê xwe hazirî kir. Ew bo tewcîhat hatibû meş serkirdatiya Êketiyê ku em şanê çekdar çêkein. Me nêzîkî 100 heta 118 Çekdar hebûne li Badînan. Heta wî wextî bêjim me me ne hemî çekdarêd me jî rêxistin bûn. Layengirêd me jî digel me bû hindek. Ew bi xwe me 66 rêxistin hebû, layengirêd me jî yanî bûne sada sed heta 118 kesa. Wa 118 kesa me 18 şane çêkirin yê çekdar. 18 şanê çekdar çêkirin ser Dihokê û Amêdiyê û Zaxo û Komelgeha Korêtgavana û tewzî kirin û me sê ewî dî hebûn sirk digotinê, sê mefrezê sirk. Ew sê mefreze digotinê Sopayê Rizgarî Kurdistan çekdar bûn berî hîngê di nav bajêrî de. Sê du li Dihokê bûn, yek jî li Zaxo bû. Eva ew hako dibêjin yêt ixtiyalata bûn. Yanî mesela got bo herin filan şûlî bikin daçin. Çimku ew miselih bûn, kamil bûn. Quweta me yêketiyê gelek gelek quweteka baş bû. Yanî em em tenzîmkirî bûn gelek gelek rêk û pêk. Rêxistinê têketiyê taban hebûn piştî 88 piştî Enforojê rêxistin her hebûn û heta pêşmerge jî hat hate deverê çi li mintiqêt Silêmaniyê û Germiyan çi li devera Bodîna jî mefrezêt partîzanî hebûn. Hatibûne deverê. Li vêrê wextê nêzîk bûyî, serhildan nêzîk bûyî bo noqteyekê peywendî me hebûn û name em çûn yanî me em. Me dîtin taban helbet. Me harîkariya wan jî harîkarî jî bû li ber û namê Temam Celalî me înan. Yanî wextê berî întîfaz dest pê kir namê Temam Celalî me înan bû xelkî bû kesayetiya bû misteşara ku çek vê bû û mustecab bûn yanî barabtir îstîcabe kir. Û Safheka nî dête vekirin, Mam Celal Risala xwe de dibêjîtin, ew ber perê reşê wan yê van misteşara û yê ev xelkê xiyanet kirî, ew ber per dê qulipî tête girtin, ber pereke spî dê bi hemiya vekeyin, bedelî tivenga xwe tewcîh dikir bo sîngê birayê xwe, wî wê tivengê, wê fîşekê, wê ewê lîlya tivengê tewcîh kirin bo dijminî, bo rejêma çepala va ve hinde sale ser sîngê vî miletî. Û rêka ve rîsale da me bi xwe ez êk şa bûm rîsale misteşarekî min biriye Îbrahîmê Elî min bin gihandiye û min bixwandî û ez bir min ji ve gotim min tu bixînim bixwandî û gotiye ez îstîdada xwe diyar kir gotiye ez hema amade me ji vê gavê. Di wî wextî de hêzeka pêşmergeyê ketiye xwe nêzîkî bajêr Duhokê bûbû. Xwe hazir kiribû bêne di nav bajêr de heke hat û şer çêbû. Ya duhê me Duhokê de Me her eydek, menteqek mefrezek lê dana. Meselen gereka gelî û mehela gereka va dibêne zozan û eydî meselen wê dirkê kesek me li wê dirkê dana ku ew serperiştiya Wê wî gropî biket û çekdar bin û ka herêkê jî ka çi kar didene destê wî ku çi çi biketin. Yanî meselen biçene ser bingehê polîsê aliyat. Komeka ka çend kes in, eve hîn hatine pê eydîkirin, agedarkirin ku ev şeve dê çine ser wê wî baregay vê dibistînin. Û wisa hemî dihokê dabeş bû. Heta me eydiyek hebû, şanek hebû ya çekdar li Kûrêdgavana. Serperiştiya Abdullah Xurşîdî. Me li komelga Ewîdî hebû ya Şêladizê. Me li Zaxo hebû, me li Sêmêlê hebû, me li Şêxan hebû, me li Amêdî hebû. Hemî jî çar pênc şeş kesek bûn. Yanî 18 şanê çekdar me hebûn. Eweka dilê me de kurdînî û ku em ka dê çawa şên em cihêl bişên, em textê xwe de cihêl bûn ku em şên vê zilmê ser vî miletî rakeyn ku em destê xwe bideyne fêk em zîtirîn wext evî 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 mucrimî bikeyne derê û em bajarê xwe ava keyn û xelkê xwe ava keyn. Xelkê xwe ava keyn. Evê fikra vî vî evî dijminî serê we bînine derê. Heger hiç me ço ev nebû kes mal şoreşa zeîf bû şoreşa bê pare bû parê şoreşê kêm bû ma de çi dete me bilakis gelek cara rexistinê nihênî harîkariya şoreşê dikir madî jî. Û bi rastî ez bi xwe yê çûme nav Frêzdiketê min bi qenaet ya kirî û her rojeka êketiyê serkeftinek dest ve înay bo min ew xweştirîn roj bûye. Yanî ne wekû şexs ne wekû armanc, armanca me ew bûye ev milete her wextekî êketiyê destkeftek dest vet îna bo miletê me vêca çi li başûr çi li parçê dî wî wextî bo min rojeka gelek xweş bûye û her rojekê êketî şikistek înay an ketiye deraveke teng bo min ew roj gelek nexweş bûye. Êketî tu zanî êketî na Çi co narastiyetin, jiyan berdewam e û êketî dê berdewam guherînê komelgayê kurdî de ketin. Êketî ne bo wê merhelê bûye. Êketî berdewam rîbarekê xîneyê dayîn, şehîdê dayîn. Pizara sedan şehîdê dayîn êketî. Bo ne bo roj bo vê, ne bo evroke, bo berdewam komelgehî biguherîtin. Berev komelgehekê demokrasî, Yê pêşkeftî, yê nîxaz e. Yeketî ew bû ya nehêleyê Kobanê bikevît. Yeketî ew bû ya destê xwe bo Kurdistana Rojhilat dirêj kirî û qurbanî dayîn di şoreşa wan de. Yeketiyê ew e ya destê harîkariyê bo Bakur dirêj kirî. Ez nizanim yanî ev ev hemî serweriye xwedana serhildana NATO êkî ye yeketî. Yeketî yeketî xwedana federaliyetê ye. Dirûşmê federaliyetê helgirt û bi cih îna û ev herêmana ku em tê de encamê wê rê bûye. Xwedana yeketî xwedana perleman û Hikûmeta Kurdistanê ye. Çawa mirov yanî yanî hêzeke wisa mirovî di nav hêzeke wisa cihê şanaziyê mirov çawa dê lê peşîman bî? Ev e yanî heke me hed armanca me ev e bûye. Çi armancê şexsî me bi dest ve nebûye rojekê roja me xewn bi hindê ve nedît ku rojekê em bibîne wezîr û endam perleman û niza çi. Bilakis îhtîmala me her her lehzekê me digot dê hêne girtin û dê me hêne îdam kirin. Me çi armancê dît di serê me de nebûn. Ev bûn ew armancê me xebat bû kirî di nav nav rêzê têketî de û gelek gelek ji van armanca bi cih hatin. Ji nizam mirov dê peşîmanî çi bît? ئێمە دوژمنایەتی هیچ کەسێکمان پێ خۆش نییە، بەڵام شیعاری ئێمە نصادق من یصادقنا و نعادی من یعادینا. هەر کەسێک هەر کەسێک هەر کەسێک دۆستایەتیمان بکا ئامادەین دۆستایەتی بکەین، ئامادەین هاوکاری بکەین لەگەڵ هەر کەسێک کە بیەوێ هاوکاریمان بکات، دۆستایەتی بکەین لەگەڵ هەر کەسێک بیەوێ دۆستایەتیمان بکا. هەر کەسێکیش دوژمنایەتی من بکات ئەوە سەری خۆی دەدا لە تاشە بەردەکانی کێوەکانی.